Teoriya şikefte a Platon. Li gor nêrîna filozofên Yewlanî, felsefe ne tenê xebateke nedîtbar bû. Her wiha ji bo jiyanekê baş û dilpak, huner û rêgeyekê bêhempa bû jî. Lewma jî hewl dane ku vê rastiyê nîşanî mirovan bidin û wekî rê û rêgeyekê aqlî felsefeyê pratîze bikin. Bêguman di nav filozofên pêşîn yên Yewlanî de herî zêde Platon ji vê yekê bawer dikir û wiha bawer dikir ku ji bo rihê mirovî felsefe derman û rêgeyekê gelek baş e. Ji xwe armanca nivîsandina vê teoriya wî jî ev xal bû û xwestiyê ku vê bi rêya vê teoriyê rewşa mirovan nêrîna xwe a derheqê zanayiya mirovî de û tekiliya wan ya bi rastiyê re bi awayekî giştî û lewnî bibêje. Li şikeftekê tarî a ku derbaseya wê gelek dirêj e bifikirin. Bila qasya hejmarekî girtî ji dest link û stûyên xwe bi qeydan hatibin girêdan. Bila pişta xwe jî dabin derbaseya şikeftê û bi tenê dîwarê li pêşiya xwe bibînin. Tiştê ku dibînin bi tenê dîwarê şikefteyê û bila temamiya jiyana xwe jî bi vî hawî derbas kiribin. Her wiha bila haya wan ji tiştekî din jî tune be. Bila li daviya şikeftê jî agirekî giş û ronak hatibe vexistin. Di navbera wan û êgir de bila dîwarekî ku bi qasî bejna mirovekî bilind de hebe û bila ew bi vê yekê jî nizanibin. Li pişt dîwar hejmarek mirovên ku hinek tişt li ser serê wan in û vîya lî diçin û tên hebin. Dengê wan jî bila bi saya dîwar olan bibe û bi vî rengî here guhê wan. Platon dibêje girtiyên ku di şikeftê de ne ew bi tenê sî û dengvedana wan mirovan dibînin. Di vê rewşê de girtî wa difikirin ku hemû rastî yan jî em bibêjin ku rastaqînî ew sî û dengvedanin û dê hemû xeberdanên wan jî li ser wê rastaqînî û serboriyên wan yên şikeftê bin. Bi tenê dîwarê li ber xwe dibînin. Heke yek ji wan girtiyan bikaribe xwe ji qeydên xwe rizgar bike û berê xwe bida aliyê din jî dê çavên wî ji ronahiya agir bikamişin, dê dest û lingên wî bitevizin û dê hiç di serê wî de nemîne. Her wiha dê zû bi zû nikaribe tê bigêje gelek tiştan jî. Heke zor bida xwe kaç bike û ji şikeftê derkeve jî dê kor bibe. Heke demekî li dervê şikeftê bimîne û dîsa vegare şikeftê ji ber tariya şikeftê dê dîsa bi awayekî demdemî kor bibe. Her wiha girtiyê ku vegere şikeftê heke ji girtiya re behsa jiyana derve bike jî dê kesek tiştekî jê fehm neke. Gelo Platon biriya vê teoriya xwe dixwaze ku çi bibêje? Ji bo têgihiştina vê şivandina şikeftê divê meriv dest ji pêşhukmiyî û nirxandinên xwe yên rûkalkî û banegehî berdin. Rastaqînî ne serboriyên me lê fikrên ku di hişt û mejiyê me de hene rastaqînî bixwe. Di destpêkê de em tev di şikeftê de ne. Lê belê em nebêgavin ku di şikeftê de bimînin. Rêya derkestina ji şikeftê felsefe ye û bi şewqa xwe felsefe cevhera nesneyan derdixe holê û rêya me ronayî dike.